Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê mêv hev re bin carekê, Bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Programê Şana, pêşkêşkirin Roza Elî, amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatan digerin, Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş be zarokê me yê hêja. Îroj me ji we re ser pisîkê biştexilin. Lê berî em biştexilin ka em li we guhdar bikin. Navên Barîn Beşîr Osoyî, Kêfa em gelekî ji pisîka re tê, pisîk kêfa wan ji mast tê, zimanê xwe bi mast dixin û kêfa em ji wan tê, bes dengê wan mizec e, ez vera wan didim û pisîk mişka û çêçika dixwin û kûçik ew jî dû vera pisîkê didû heqê tê. Navê min Brahîm e, kîfa me pisîka me gelkî tê. Mûdîn enwaê wan hene, feqîr hene û ne feqîr in yanî. Carekê pisîkek hebû, ez çûm çêlîkê wê hate cûmîlîkê. Ez Muhene Dirêya Hisên im, kêfa me ji pisîka re tê. Ez pisîkê me li malê tune bûn. Pisîkê mala cîranê me hebû. Rengê wan gelkî xweşik bûn, gelek enwa bûn. Kêfa min ê min ji ê biçûk re dihat. Min dixwest yeka min jî heba. Piştî me nerînê we guhdarî kir, meşa pisîkê. Hat xuyanîkirin ku bala tu kesî ji we nekişandiye. Pisîk gava ku dimeşe, her du nigê xwe ê aliyê rastî pev re davêje, pişt re her du kê çepî jî davêje. Û wek ku tê nasîn tilîmora her mirovekî ji yê din cuda ye, ev taybetmendiya hanê li cem pisîka jî heye lê di bêvila wan de ye. Û xewa pisîkê dora 16 saeta ye di rojê de. Û 32 diranê wê jî hene. Temenê wê dora 15 sala ye. Gelo hûn dizanin ku her pisîkek kare heta sed çêlîkî vîne? Û pisîk ji nav ajalên herî paqij tê naskirin. Û li dawiyê pisîkek heye divê hûn wê nas bikin. Ji ber ku taybetmendiyek wê heye ji hêla çavê wê ê ji hev cuda bi rengê xwe yek ji wan kesk e yê din şîn e. Ew pisîk pisîka Wanê ye. Pişê pişê pişîka û were bibe yorî kamiş min nereve pişîka can tê were bibe bîga min. Pişê pişê pişîka û were bibe yorî kamiş min nereve pişîka can tê were bibe bîga min. Miyaw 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 wey pişoca miyaw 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 wey pişoca. Miyaw miyaw pişo spîye te xul kêrê veşotiye min bû te xwe neko îno ez bû te nabêjim çiye. Miyaw miyaw pişo spîye te xul kêrê veşotiye min bû te xwe neko îno ez bû te nabêjim çiye. Miyaw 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 wey pişoca miyaw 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 wey pişoca. Miyaw miyaw pişo zere dît û zîko êl ve were. Min bû. Paşînkê here. Miyaw miyaw pişta zere dît û dîka êl ve were. Min bo te xwar neka înay tu tirk û paşînkê here. Miyaw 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 hey pişta da. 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 Miyaw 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 miyaw. Tenduristiya me. Esediya me kêfa me ji ma sirtê gelekî yanî bil'edê jê bêm bûka sifrê û yanî subaha bi nîro bi êvarî bi kengê wî dikarim bixwim yanî jê têr nabe û ê xaseten ê pez. Ez Helez Elî me. Kêfa min ji ma sirtê û cam ji min re datîne ser taştê ez dixwim û ez dew jî vedixwim piştî firavînê û hertim dixwazim bixwim. Ez Solîn Ferhad Elî min kêfa min ji ma stirnayê bes cam û bavê min timî ji min re dibêjin bes ê min ez naxwim. Solînê Xwînşêrînê çima kêfa te ji ma stirnayê? Mast gelkî baş e ji bo tenduristiya mirovan. Ka em hev re nas bikin bê sûda wê çi ye? Şeker, hesin, sodyum, protînat, vîtamînat mîna A, B, C giş di mast de hene. Zarokê me ku hûn dixwazin bijna we dirêj be, ana mast pir bixwin. Mast pir baş e ji bo dirana, ji bo hestiyan û gelkî sivik e ser meda mirovan. Û heger we mast xwar, sibiha zû bixwin ji ber ku wê çêtir be. Û behremendekî. Navê min Arta Fêsal Qadirî. Ez sefa siyam. Ez gelkî hij kemanê dikim. Ana jî fêrî wê dibûm. Ez gelkî hij strana dikim jî ez dixwazim bêjim. Ez ê vê stranê diyarî ca xwe û bavê xwe dikim û mamosteyê xwe. Spas ji we re. Çûko çûko sefarî mişter nego secarî Bigire hêdîna xwe vaye baran dê barî Vaye baran dê barî Îro berf û baran e roja xewa giran e Agir bûka çile ye danê danê seyranê Danê danê seyranê Çûko çûko sefarî mişter nego secarî Bigire hêdîna xwe vaye baran dê barî Vaye baran dê barî Çûko çûko sefarî mişter nego secarî Bigire hêdîna xwe vaye baran dê barî. Serdana welatekî. Îro ji mêw bi xwe re bibin Îtalya. Û berî ku em herin ka em ê nas bikin bê Îtalya li ku dikeve. Îtalya dikeve başûrê parzemîna Ewropayê. Paytexta wê Roma ye. Û serjimara wê dora 60 milyon kesî ye. Zimanê wê fermî îtalî ye. Perê wê jî euro ye. Û gelek cihê xweş hene li Îtalya mîna Burc Bîza ê bi alîkî. Vînîsya bajarekî pir xweş e û balkêş e. Heger we xwestin vî bajarî bigerin. Divê hûn li qeyka siwarên ji ber ku kolanê wê giş av e. Û newlo tenê jî Îtalya pir navdar e bi xwarinê xwe yê xweş mîna makerona û pîtza. Û pir navdar e bi muzîkê xwe yê xweş ser asta cîhanê tevî. Û ev muzîka ku em lê godar dikin Sirûda wê ya fermî ye. Ana dema çîroka me ye. Dibêjin rojekê ji rojên berê malbatek hebû sê kesa bû. Pîrekek bû, hevjînê wê keçeke wan ê biçûçik hebû. Navê keça wan Zêrîn bû. Zêrînê keçek pir xweşik bû. Û çî vê malbatê hebû? Çêlekek wan hebû. Çêlek. Gelo rengê vê çêlekê çi bû? Belkî ana û far dibêjin reş bû. Spî û reş bû. Yan qehwe bû. Lê na, ne ev giş bûn, rengê çêlekê zer bû. Ji ber vê yekê jêr digotin van dikirênê, digotin çêlek gazer. Ev çêlek han û xwediya wê hez kirine pir navbera wan de hebû. Mirov ma bi hetî ji ber vê hezkirinê. Wilo sal derbas bûn, Zêrînê mezin bû, bû keçek pir xweşik. Lê dema Zêrînê mezin bû, ca Zêrînê nexweşîkê ket, jê re digotin penceşêr. Wek ku tê zanîn ev nexweşî pir dijwar e û mirov jê xilas nabe. Ro bi ro ca Zêrînê lawaz dibû, melûl dibû, gelkî westiyayî xuya bû. Ca Zêrînê wan keça xwe kir û got. Zêrîna min î delal were çend gotinê min ji te re hene. Zêrînê wilo berê xwe da ca xwe, li awirê ca xwe nerî, nas kir. Ku wê ca wê gotinên pir giran jê re bibêje. Wilo hêdî bi alî ca xwe dihat û li rex rûnişt. Destê diya xwe girt û hêdî ew hemêz kir lê hêsir ji çavê ca wê hêdî hêdî li ser rûyê wê diherikî. Zêrînê hişk ew hembêz kir û got. Diya min, çi heye? Çima ev hêsir? Ca Zêrînê berê xwe da wê û got. Keça min, ez ê çend gotina ji te re bibêjim. Rojên bên wê rojên pir giran bin li ser milê te û divê tu jê re amade be. Zêrînê sekinî mabû, cemidî bû, hew li rûyê ca xwe tenê dimeyzand û nema karîbû bikare. Û cawê gotinê xwe berdewam dikirin û digotin. Zêrîna min gerek diha ji xwe hebe û heger tu zêde westiya û tu nema zane tê berê xwe bidikê. Tê hêdî bi alî çêleka xwe yî zer dihere. Tê gilî û gaznê xwe her dem pê bike. Zêrînê lê vegerand û got, Diya min, tu dibê çi? Çêleka zer? Cawê got, Erê, çêleka zer. Tu ji bîr mek, çêleka zer. Wilo du meh derbas bû. Ta Zêrînê çû mir. Û bavê Zêrînê bi rastî piştî demeke kin çûyek anî. Lê ne ew tenê bû, keçeke wê matir jî pê re bû. Wê jin bavê û keça xwe pir zilm û zorî li Zêrînê dikirin. Karê malê tev li ser milê wê bû. Û xwarina wê her dem nanê eşk bû, ava germ bû, her dem her ro. Lê di nav vê zilm û zorê giştî de tiştekî tenê bêhna zêrînê derdixist. Çi bû? Çêleka cawê ya zer bû. Her gava diwestiya nema zanîbû li kê minere berê xwe bi kê hêdî çêleka xwe dida pêşiya xwe û berê xwe dida wan çola û wan beyara. Zêrînê û çêleka xwe li hev rûniştin nav wê şînkayê û çivîk û bilbil li dora wan pir bûn. Gulo Zêrînê Gilî û gaznê xwe bi çêleka xwe dikirin û jêr digot, Nanê eşq ava germ. Lê wê demê çêleka wê çi dikir? Çêleka zer qiroçê xwe hêdî vekir. Zêrînê çi tê didît? Zêrînê her tiştê xweş tê de dîtin. Sêw didîtin, moz didîtin, hingiv. Wilo Zêrînê çi tiştê dilê wê dibijiyayê dixwar. Rûyê geş û xweş dibû ew çêleka xwe vedigeriyan mala xwe. Ro di do sisê mehek wilo ji bava Zêrînê li keça xwe ma tirs dinare û Zêrîna delal dinare. Lê dinare, li wê dinare, li vê dinare. Her dem keça wê badê wê tirtir dibe. Lê Zêrîna şêrîn her dem şêrîntir dibe, xweşiktir dibe, rûyê wê geştir dibe. Hundirê xwe de pir dostiya nema zanîbû wê çi bike û ji xwe re digot, Gelo çima keça min wek zêrînê xweşik nabe, rû geş nabe? Ez nanê eş didim zêrînê, ez ava germ didim zêrînê, keça min çi tiştê xweş heye ez didêmê. Gelo çima ev keç rûyê wê xweş û geş dibe ro bi ro? Wilo digot divê ez nas bikim bê çi bi dû vê keçê de heye. Çima her dem rûyê wê wilo geş e? Pala xwe da zêrînê li malê da dû tişt nedî. Dema çêleka xwe derxist ji bava zêrînê car dî da dû. Tu êdî meşiya da dû dî li çawa zêrînê ji çêleka xwe re disirê û çêleka wê her roj jê ji wan qilo çave dike her tiştê xwe ji didê. Bilez kir jin bavê zû kir vegeriya malê. Çi kir? Nanê eşq derxist û li bin divînê xwe raxist û ser wî nanê pal da. Bindî bavê Zêrînê ma. Çilo bavê Zêrînê ke derî wê hêdî hêdî piyê xwe wê hêdî hêdî milê xwe diliqand û digot, Ban dikir. Ay milê min, parsûyê min gijikistin. Ez nema karim rabim ser xwe. Bavê Zêrînê lê vekirand û got, Rabe, ez te bibim ba bijîşkekî, rabe xwe amade bike. Jin bavê vegerand û got, Ez nikarim, ez zanim dermanê min çi ye, ez nikarim, ax pişta min, parsûyê min, piyê min. Reqreqa nanê eştanî digot, Parsûyê min, pişta min giş dişkin. Bavê Zêrînê lê vegerand û got, Çi ye? Dermanê te çi ye? Jin bavê lê vegerand û got, Doh şevê min xewnek dî, ji min re hat gotin ku ez ê nexweşiyekê bikevim û dermanê min goştê çêleka zer e. Çêleka zer, bavê Zêrînê bi hetî ma çilo zê çêleka Zêrînê zer şerjêkim, çêleka diya wî ye. Lê jin bavê vegirand û got, Ez nizanim. Gelo tu dixwazî ez bimirim? Yan jî tê goştê çêleka zer ji min re bîne. Ev kiş Zêrînê wê demê deng dihatê. Zû kir, baz da, çû ber çêlika xwe, giriya. Zêr got, Çêlika min, wê te serjêkin. Çêlekê lê vegerand û got, Netirse Zêrîna delal. Ger min serjê kirin, daha ji xwe hebe û daha ji eyarê min, westiyê min û roviyê min hebe. Tu wan gişa bide hev, tê xecîkî de û veşêr. Hego di geta gayekê de yan rojek giran bi ser te de bê, tê berê xwe bide cê te got lê veşartine. Jê re got Zêrînê tu ji bîr mek. Wilo Zêrînê biya çêleka zer kir û hestî û eyar û roviyê çêleka xwe veşartin xist bin erdê. Sal bihurîn. Piştî demekê mîrê wî bajarî fermanek da ku piştî du royê din em ê şahîkê çêkin û gerek hemû kes lê amade be. Çima ev şayan hebû? Çima çêkir? Ji ber ku dixwast keçeke zêde xweşik ji kurê xwe re bîne. Wilo ji bava Zêrînê li dora keça xwe yî rûreş diçû dihat, ew dixemilan, cilên xweşik lê dikir û Zêrînê re digot. Zêrînê hundir tev paqij ke, raxê xwe bişo û van nîska û genim ji hevdu cuda bike û vê sîtlê tije hêsir bike. Destê keça xwe girt û berê xwe da şahiyê, wilo Zêrîna delal bi tenê li malê hişt. Zêrînê zû kir, karê malê bi dawî kir. Û nîsk û genim çivîka alî wê ji hevdu cuda kirin. Lê çima? Sîtla hêsra ma. Sêrînê giriya negiriya lê ew sîtil nehat dagirtin. Sêrînê ji qehra ve baz da derket berê xwe bide çolê. Nema zane berê xwe bide çi. Wexta ji derî derket. Pêrgî pîrekek pîr bû. Wê pîrekê jêr bû keça delal çima dilo westiyayê çi bi te heye? Zêrînê. çîroka xwe ji wê pîrê re got. Wê pîrê destê wî girt û kişand hundir û jê re got, Keça min ka her çend satil av ji diya xwe re bîn û ka kûzê xwe rex min deyn. Wilo wê pîrekê ew sîtil tije av kir û çend çeng xwê avêt nav wê avê. Li hev xist got keça min dera ve zû bik tu jî here wê şahî. Wilo Zêrînê berê xwe da kû de. Zêrînê berê xwe da cihê ku eyar westî û roviyê çêleka xwe yî zer lê veşartiye. Lê narî Zêrînê vekir çi dît? Zêrînê çi dît? Zêrînê her tiştê xweşik Tê de dîtin. Kişûr bûn, cil, cilnê pir xweşik, solnê pir xweşik, çi tiştê xweşik tê de dîtin. Wilo Zêrînê ew tiştê xweşik giş li xwe kirin, tev û wê xemlê zû kir çû wê şahî. Û Zêrînê gawa li ber deriyê kelehê sekinî bû bi dizî û rodnarî dît ki dinya û alem li wê kelehê mişt bûne, tije bûne. Li xwe dinarî, li cilê xwe dinarî û li piraya xelkê dinarî. Û dît çilomîr li nav wê xelkê hêdî hêdî dimeşe û li wan keça dimeyzîne. Fedî kir piçik piçik hêdî derbas bû kelehê. Gava Zêrînê derbasî kelehê bû. Wan xorta û wan keça gişa berê xwe da vê keça xweşik. Ev keç kî ye? Ev keçika wilo hişt ronî bi dikelehê gişî. Wek wan kesê li wir gişa xweşikbûna zêrînê çavê layê mîr jî kişand bi alî xwe de. Wilo layê mîr hundirê xwe de got, Vayê, vay keça min, vayê ago ez lê digerim. Layê mîr wilo gavê xwe zû dan û bi alî zêrînê de çû û bi milê wê girt û hêdî wê bi alî xwe de anî wê bir orta şahiyê. Wilo dîlane xweş hevre kirin. Lê Zêrînê yekî şerm dikir û fedî dikir serê wê di ber wê de bû. Wilo layê mêr re dîlan dikir. Gavê xwe pevri pêşî didan, bi dawî didan hevû re. Dîlana wan gelkî xweş bû û awirê ê dora xwe gişa kişandibû bi alî xwe de. Hêdî Zêrînê serê xwe rakir, dora xwe nerî, kî dît. Zêrînê ji bava xwe dît. Wilo Zêrînê zû kir, bilez kir û sola xwe ji li zare ji nigê xwe avêt. Ji bo ku dixwest zû bigihêje malê berî ku ji bava wê bigihêjê. Balda Zêrînê giya malê zêde tirsiya westiyayî bû. Layê mîr bi dû Zêrînê ket lê Zêrînê nedît. Rahişt sola Zêrînê û ban şêwirdarê xwe kir û got, Raj vê solê û li keçê bajêr gişî biger û keça ku ev sol lê bê tê ji min re. Bîne. Wilo ê şêwirdar geriya û geriya heta raserî kê hat? Heta raserî zêrîna xwe şêrîn hat. Vayê ev keça golayê mîr lê digere. Ez gihiştê wê û min ew nas kir. Şêwirdar bi destê Zêrînê girt û Zêrînê bir kelehê. Dema Zêrînê derbasî kelehê bû, layê mîr yeqîn nekir ku Zêrînê dîsa dibîne û lozo kir çû pêşiya wê û bi destê wê girt û jê re got, Zê îro ji te re şahiyek pir mezin li dar xînim. Saetek di du, di sê êvar hat û şahya layê mîr û zêrînê anayê. Layê mîr destê zêrîna xwe girtibû û li orta kelehê ew dibir û tanî, ew digeran biraştûyê ew bilind kiribû. Wê datanî wê himêz dikir û ji kêfa re nema bawer dikir ku ew keça han dîsa dît Zêrînê ne xewn bû, Zêrînê rast bû. Heye ew keça xweşik nav destê wî de ye û pê re dîlan dike. Lacê yê wê himêz dike. Wilo zêrîna delal ji bin wê zilm û zoriya jinbava xwe û keça wê derket, ket jiyanek nû di giş kêf û xweşî. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê mêv hev re bin carekê Bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Programê Şana, Pêşkêşkirin, Roza Elî. Amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatam digerin. Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî.